Dem baş, silav û rêz. Şopînerê rûpela magazîna Kurdî ez Dijwar Arî û Rêwî Temo em haziriya klîpeke nû dikin. Em îro li bajarê Heidelberg in. Em haziriya klîpa Dayika Min î Şîrîn dikin. Belê ez jî birayê we Rêwî Temo silavê min ji we re. Kesê ku magazîna Kurdî çopênê ez çavê we maç dikim. Ez bênima ziman strana Dayika Min î Şêrîn ji helbesta Cegerxwîn Temo û Dijwar Arî awaz Rêwî Temo ez. Kesê ku tê de kar kirî silavê min ji war hene taybet kekê min î hêja Mîlad Omerî kedeke baş tê de kir. Her wiha kekê min î Ronas Şêxmûs muzîkjen ku wî jî keda xwe gihande serî û wî jî kedeke baş tê de kiriye çavî maç dikim. Rastî jî li Rojavayê Kurdistan jî wa jî kedeke baş tê de kiriye. Her wiha wêneger Civan Reşko ew grûpa xwe. Ji dervî wilo jî şanoger Dilcan Oso silavê min jê re jî ku wî jî kedeke mezin tê de kiriye wek akterekî tê de dilîzê di vîdyoklîpê me de. Rastî jî li vir jî cihê location Rojan Ehmed spasiya wî nadikim ku her kes weke dibê plan kiribû ku ew jî location a hazir kiribûn. King Studio bi alîkariya derhêner Ehmed Roj kedeke mezin ya wî jî heye ji ber ku ez dixwazim keda her kesî bêjim ku ez kesî ji bîr nekim ew birader harîkar her wiha grûpê ku pê re kar dikin Lahor Temo ew jî li vir bi me re ye. Rastî bibûrin heger ez navna ji bîr dikim lê. Belê stran navê wê dayika min î Şêrîn lê belê ne bi tenê li ser dayikê ye ev stran me yanî li ser welat e li ser yarê ye li ser penaberî û koçberiyê ye. Bes ez zêde wilo nema behs dikin ji bo ku nîzîkî de em belav bikin kar xweşik bibînin. Înşala nîzîk ne dûr hûn ê bibînin û em spasiya we hemûya dikin bimînin di kêf û xweşiyê de. Çavê we maç dikim. Silav û rêz. Îro em li Rojavayê Kurdistan li Qamişlo bi taybet em klîpa hunermend Rêwî Temo û Dijwar Arî amade dikin. Çend perçend biçûçik hene dîmen em distînin û înşala nêzîk ne dûr wê li ser kanalên kurdî jî derkevin û li ser YouTube'a jî. Rêz û silavê me ji bo we hene û înşallah tiştekî gelekî xweş e ji bo we. Ez Dilcan Oso me. Em îro hazirtiya hinek dîmena dikin ji Rojavayê Kurdistanê ji bo klîpa Rêwî Temo û Dijwar Arî bi alîkariya Civan Reşko. Gelek spas ji bo.